Ya Rabbî ey ya Îlahî dil bi xem im, dil bi kul im. Ji derdê neqenc û zaliman dil birîn im, bilbil im. Di nîvê baxçê te de ez bê huzûr im, ez bê gul im. Dixwazim bigihînim te qîr û hewar û giliyê xwe. Ya Rabbî ey ya Îlahî te xuliqand însaniyet, te wan veqetand û weşand kir qebîle û eşîret. Ji bona ku hev nas bikin, têxine nav xwe unsiyet û her qewm raje emrê te bike şop û rê ji bo xwe. Ya Rabbî ey ya Îlahî em hatin hîlê şeytanan. Qewmiyet kirin sebeb neyartî û tefrîqa însanan. Kirin piç û parçe temam memleketên mislimanan. Kirin pariyê bi lezet û danîn ber xwe luqmên xwe. Ya Rabbî! Evdê te dawa Rabbîtiyê li me kirin. Avêtin hukmê şerîet, qanûn ji ba xwe çêkirin. Şêx Seîd û emsalên wî ku li ber rabûn qetil kirin, bi hetandin miletê me hin ji me kirin kûçikên xwe. Ya Rabbî em danîne ser sêla sor peritandin. Ji me îzzet û şeref û cesaret tev xeritandin. Dane ber darê Romiya nema bihêlin şewitandin. Kûçikên xwe danîne ser serê xwe û kirine wekîlê xwe. Ya Rabbî ey ya Îlahî em Kurd gelek reben hiştin. Çiqas me rakir dawa te, bi sedehezaran ji me kuştin. Şêx û alimên qenc qelandin, bênamûs li nav me hiştin. Ji ber destê van belaman em nikarin rakin serê xwe. Ya Rabbî! Hin jê bûn şêx, hin bûn mezin, hin bûn axan. Em kirin rebenê nav şekalan, kûçikê nav firaxan. Konên xwe danîn meydanê, li nav van baxçe û baxan. Em anîn ser çogan. Temam kirine xulam û evdê xwe. Ya Rabbî bêçare me giliyê xwe bikim li ba te, hîzba Xweda çima ku rahişte doza te, dawa te, zalim kirin hedef, rabûn bi destûra Qur'ana te. Davê nav piyên wan zalim û Bil'am fen û dekên xwe. Ya Rabbî bes e ev pîkola muşrîkan li ser me, me pir eyb û ar ev hal, li huzûra te me pir şerm e. Heliyan xwîn û goştê me, nema ji merhestî û çerme, Me rebena bavê ji rêça sunneta pêxemberê xwe. Ya Rabbî kufr û zulmê bi miletê me bide zanîn, razî neke bi van qanûnên kufrê ku li ser me danîn. Bide dîtin gelo dost û dijminên te kî ne kanîn? Da vegerê ev miletê mehrûm bidê te berê xwe. Ya Rebbî ey ya Îlahî Şeş topan karka bi rêxe tevan ser çavên şêx û melayên hevalên kufrêxe. Raje rayên şîrk û kufrê ji nav me hilkê li erdêxe bi destê hîzba xwe bimeşînin li ser milkê xwe hikmê xwe. Ya Rabbî aliman ji mer çêke bike pêşîvan, me xelas ke ji van melayên bi nav alim gurê şîvan. Cilên wan cilên enbiyan lê qelbên wan qelbên şeytan. Hîdayetê bide wan jî wan bavê deriyê rehma xwe. Ya Rabbî ey ya Îlahî em Kurd temam evdê te ne, me tovê hukmê te avêt cohtariyê erdê te ne. Wek tirha nû şîn dibe, dibeze li bal emrê te ne. Me dar û ber çikandin, dan pey Muhammed rêberê xwe. Ya Rabbî ey ya Îlahî ger tu bikî muwafeqet em ê Kurd rajin tarîtiyê perçe perçe bikin qet qet. Em ê rayên wê hilkin bavên vê cehalîtiya seqet. Nahêlin qet li aleman Li ser rêça te hemberê xwe. Ya Rebî ey ya Îlahî. Em ê sencexa te li mil kin, esasê van qanûnên şeytanan ji nav qewman hilkin. Kezeb û dilê taxûtan bibirêjin, qul bi qul kin. Van miletên mezlûm tevan. Bikin dost, bikin birê xwe. Ya Rabbî, em ê riya te bikolin bi derziyan, xwe derxin ji bin siya van Bel'aman, van çavpeqiyan. Hûrik hûrik bidin xwendin, bigihîjin feqiyan. Bigihîjînin, bifirêxin, bidin pêş xwe alimên xwe. Ya Rabbî, ey ya Îlahî, em ê bakine qewman bînin, hûrik hûrik, tene tene ji Quranê emrê te diyînin. Ji ber te emrê suneta pêxemberê te meyzênin. Hê nû em ê di hizûra te rûnê ser çokên xwe. Ya Rabbî tu zanî ku riza te ye dawa me tev. Li hev digerin bi şev û roj bi zor û zehmet em tev hev. Devê Bîlalan tu caran nasekine, nakeve hev. Ji bo tu wan qebûl bikî ber deriyê rehmeta xwe.